Roj baş guhdar û temaşevanên Bûyerê FM. Em îro di beşê hevpeyvînî de yê gulava sibehê de li ser girîngiya hecê û merasîmên çûyîna mala Xwedayê Dilovan û bo danasîna hec û hecacan em vê mijarê bi Seydayê Mele Ebdilkerîm re gengeşe bikin we îsal ji Mekkeyê bi me re be. Me jî xwest di vê derfetê de hinek agahiyan jê werbigirin. Seyda Diriya WhatsAppê re li gel min e roj baş. Roj baş serçava bê silamet. Spas bo vê derfetê ku we dema xwe ji bo me veqetand Seyda. Destpêkê Xwedê heca we qebûl bike em behsa çûyîna we bikin hûn çend kes ji Rojava yan em bêjin ji Qamişloyê çûne hecê. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ez jî spasiya we dikim ser we ev derfet da me û bûyer maşallah mumeyeze dive neqleva ehdasa de. Ji rojava hicaciyê me ê ku em derbas bûn yanî zêdeyî 100 kesî derbas bûn derbasî Kurdistanê bûn û ji ji Kurdistanê jî yanî weke wê jimarê teqrîben hebû yanî zêdeyî 200 kesî hicaciyê Rojava em hatine hecê. Bi kurtasî Seyda hûn ji me re behsa girîngiya hecê di ola Îslamî de bikin. Taban Xwedê Teala destpêkê destpêkê de gotiye welillahi ala nasi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebîla. Yani hec ruknek ji erkanê İslamê ye. Weke pêxember gotiye aleyhi salatu vesselam buniyel islamu ala xems şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah iqamus sala ita'uz zeka Sewmu Ramadan ve hiccul beyti limen istata'a ileyhi sebîla. Fe hec ferz e kesê ku karibê kesê ku karibê istita'a hebe hec serê ferz e û ruknek ji erkanê İslamê ye. Baş e. Hec di kîjan rojê de dest pê dike û kîjan rojê bi dawî dibe? Rojê hecê du meh û deh roj in. Zilqe'de û Şewal û dehê Zilhicce. Ev na emalê emalê hecê tê de çêdibin. Lê hec emeliyen dest pê dike ji roja Erefê. Roja nehê Zilhicce. Pêxember gotiye aleyhi salatu vesselam El heccu Erefe. Fe wextê ku hecacî herine ser girê Erefê hec ji wê dê dest pê dike. Taban berî wê ne tawaf ew ne hene. Û îda ev emalê hecê êyî piştî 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 Erefê tên. Muzdelîfe û Mîna û Recm Recemet û Se'î Safa û Merwa. Û tawaf îfada ev ne temam pey Erefê re tên. Baş em hinekî li ser xêr yan fedla hecê biaxivin Seyda. Fedla hecê yanî li cem Xwedê Teala yanî gelek mezin e. Pêxember gotiye aleyhî selat weselam Men hecce welem yerfus welem yefsuq Reca'a keyewme weledethu ummuhu. Fe ê ku werê hecê û nekevê şaşîtiya de bi zimanê xwe bi tadê kesî nekê divegerihê weke roja ku nû ji diya xwe re dibe. Û pêxember dibêje aleyhî selatu weselam di hedîseke dî de gotiye el umretu îlel umre kefaretun lîma beynehuma wel heccul mebrûr leyse lehu cezaun illel cenne. Heca mebrûr ya ku bê bê şaşîtî bê kêmasî yanî ecrê wê li cem Xwedê Teala illa wî însanî bike cennetê de heger şirotê wê ne pêk anîbin. Em behsa mijareke din bikin derbarê qurbaniyên cejnê yan edhiyê cejnê Seyda Mercan ku ehkamên wê çi ne û dema belavkirina wê kengî ye? Belê beriya beriya udhiyê qurbanî yanî hec hec terbiyeta ewelen hec sebra hec derfeteke ino insan xwe bixeyrênê ev temam ji weke tu bê ji gayetê û hikemê Hedafê hecê ne yanî. Feçe insanekî werê werê hecê dibe heta heta wilo hedîs hatiye ino kesê ku werê hecê û vegerhê. Weke vegerê weke ku çûyî heca ew jî na Xwedê Teala jê qebûl nekiriye. Yanî şirotê hecê divê însan texyîr li cemê çêbibe baş yanî bi aliyê başiyê de çêtir çêbibe. Mesela mesela qurbanî taban ya sunneta sunneta sunnetekî muekkeda li cem cumhurê ulema û li cem henefiya wacib e li cem mezhebê ehnafa wacib e ê ku karibê udhiyê bike wacib e. Ema li cem cumhurê ulema gotine sunneta kesê ku karibê pezekî sibeha eydê ser jê bike. Pezek di ber însanekî û kufletê wî de, aîla wî nade. Ema wextê çêlek bê di ber di ber heft kesa de, heft kes û aîlatê wan e. Dema belavkirina wê kengî yê Seyda? Wextê wextê udhiyê piştî li mêja eydê roja roja dehê zilhicca roja cejnê piştî li mêja eydê wextê wê naya heta roja çara ji eydê heta ro herê ava ji roja çara ji eydê Yanî dibe sêzdehê Zilhicce. Baş e. Ji bo em zêde jî dema we nebin Seyda eger tiştek li cem we hebe hûn bixwazin li vê hevpeyvînê zêde bikin fermo eger bixwazî jî dua yan jî lavayan bikî fermo ku niha li mala Xwedê ne ji bo miletê xwe û devera xwe. Wellahî di em di dawî de em dibêjin înşallah Xwedê Teala vê salê bike ferecî ferece û rehnayî ser miletê me û înşallah em hêviya me ji Xwedê ye ku înşallah salê were mektebê hecê li li Sûrî vebin înşallah li welat vebin û hecaciyê me ji welat derkevine hecê mubaşereten înşallah û bike ferecî û înşallah ser miletê me tev de û Xwedê Teala çi kesekî dilî bixwazê Werê vî cihê mubarek, cihê muqeddes înşallah Xwedê Teala nesîb bidiyê de û jê re binivîsênê înşallah Teala. Baş e gelek spas Seydayê Ebdulkerîm Mihemed ku niha ji Mekkeyê bi me re bû bi awayekî zindî. Zor spas bo van agahiyan. Guhdar û şopînerên me em li vir digihêjin dawiya beşê xwe yê hevpevînî berdewam in piştî vê navbera Kurd.